Tehsîn welatiyekê Bexda ye, bavê Duaya du salî ya nexweş e. Du şev û sê roj e çaverî vekirina deriyê Komelgeha Nîvdewletî ya Îbrahîm Xelîl dikin. Dayika Duayê ji bo çareseriyê li welatê Tirkiya ye. Ew şev û rojên sext li ser cadeya Îbrahîm Xelîl borînin. Em bi dirêjiya deh demjimêran ji Bexdayê gihiştin vê derê û ev sê roj in em li vê derê radikevin û dinya gelekî sar e. Bi rastî me gelekî nexweşî dît û ev tiştekî gelekî nexweş e. Û ev keça min ya biçûk e her şev li ser dayika xwe digirî. Em bang hikûmeta Tirkiyê dikin û çi kesê peywendîdar ku sînor ber me vekin da ku em bikarin derbas bibin û serdana merivên xwe bikin. Tehsîn tenê nîne di vî barodoxî de, belku bi dehan kesên dîtir mîna wî ne. Ez hatime vê derê ji ber ku zarokên min li Tirkiyê hene û ji zû de ew li wir in. Rewşa wan gelekî xirab e. Lewra min jî hinek diyarî û keresteyên xwarinê ji bo wan bi xwe re anîne û ev yekem car e ku ez ji Bexdayê têm vê derê. Û her ku zarokên min jî telefona min dikin û ji min dipirsin ka tu li ku ma? Ez ji wan re dibêjim sînor hatiye girtin û em li geracê asê mane. Bi sedan şofêrên otombîlên barhelgir yên Bakurê Kurdistanê û welatê Tirkiya li ser rêya Îbrahîm Xelîl mayne. Ew jî çaverêyî vekirina derî dikin. Em di serê xwe de diradizên em ew jî di nav vê heriyê de xwarina me wet divênî em çawa wî dixwin û ortam jî nexweş e. Cihê me û zivistana jî sar e, herî ye, li ber sindoqê xwarinê dixwî, herî ye û serma ye jî. Li çardehî evê mehê bi biryara hikûmeta Tirkiya derî hate daxistin. Ji egerê destpêkirina operasyoneka serbazî li bajêrê Silopê û Cizîrê. Ji bilî ku çavê bi dehan kesan ser vekirina evî derî ye, di heman demê de take deriyê alûgora bazirganî ye di navbera Herêma Kurdistanê û welatê Tirkiyan de. Bi girtina derî jî li gorî dîtinên hind aborînasan hatina qeyrana ye bo ser qeyranan. Xerîb Mecîd, Rûdaw. Ber deriyê Komelgeha Nîvdewletî ya Îbrahîm Xelîl.